Dem baş guhdar û bînerên hêja bi weşana taybet em li pêşberî we ne. Do bi taybet peymanek çêbû, lihevkirinek çêbû ev îro ji aliyê Qesedê ve hat ragihandin. Dîsa têkildarî vê gelek daxuyaniyên rayedarên Rêveberiya Xweser hebûn. Hem Hevseroka Daîreya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed hem yê din wekî Aldar Xelîl, Foza Yusuf dîsa wê piştî vê di Ronahî TV de dîsa ya li gel Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî hevpeyvînek bê çêkirin. Têkildarî hûrgiliyên vê peymanê gelek nîqaş hene ev çi ye ne çi ye gelek pirs hene gelek nîqaş hene. Di vê derbarê de di vê weşana xwe taybet de em ê jî bi taybet vê rewşê bigirin dest ji ber ku di nava rewşeke seferberiya giştî û liv û tevgereke ewqasî zêde ya di serî de gelê Kurd yê li her çar aliyên Kurdistanê û li derveyî welat dîsa dostên gelê Kurd û di nava şerekî de hîna gelek herêm di dorpêçê de ye, ev peyman yan jî ev lihevkirin, ev rêkeftin tê çi wateyê? Em ê li gel mêvana xwe endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Foza Yûsif nîqaş bikin. Dema we xweş be û bi xêr hatin. Şev baş, gelek spas. Ser çavan. Ez ça gelek gelek milê wê hene bi rastî û gelek pir jî hene, gelek nîqaş jî hene. Ê hîna gavên gelekî ji bo pêşiyê jî nîqaş têne kirin. Ji bo niha jî gelek nîqaş tê kirin. Lê tiştekî herî zêde tê meraqkirin ew e. Yanê niha tê gotin di daxuyaniya Qesedê de dibêje wê hêzên ewlehiyê yên Wezareta Karê Hundirîn bikevin navendê bajarê Hesekê û Qamişloyê û entegrasyona hêzên ewlehiyê li herêmê were destpêkirin. Ev di nav gel de mijara herî zêde ya nîqaşê ev e. Yanî di vî warî de dixwazin gelek agahiya bigirin. Yanî ev wê çawa werin, di vê rewşê de wê çima werin, wê çiqas werin, wê çi bikin, wê çiqasî bimînin. Di vê derbarê de em dixwazin agahiya ji we bigirin. Kerem bikin. Niha ji bo vê îtîfaqê bêguman yanî gelekî mijar hene wekî we jî got vana pêwîst in ku baş bên fehmkirin û wisa bê destgirtin. Ji bo hêzên yanî destpêkê de ji bo hêzê ewlehiya hundirîn li gorî ku îtîfaq çêbû li gorî peymanê esas asayîş wê karê xwe berdewam bike li hem herêma Cezîrê hem jî li Kobanê. Ev hêza ya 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 dewletê ya ku wê were çawa ku tê dê berê hinek saziyên yê ew ê hebûn yê dewletê hebûn li vê derê karê xwe dikirin. Ji bo van saziyana yanî ew ê wan yanî rêxistinkirina wan û bi çi rengî Kar bi hev re bê kirin. Ew ê li vê derê vêya wekî bi awayekî demkî ve bê pêşxistin û piştre jî wê yanî vana sabît nînin li gorî peymanê. Ê ku peymana yanî parastina hundirîn dikin esas asayîş e. Ji bo wê jî asayîşê bajara wê hebûna xwe biparêzin. Lê evana Ji bo ku ew saziyê dewletê ku tedî nifûs mesela em bêjin sicil eqarî her wiha gelek mesela em bêjin karê ku berê jî di çarkoşeya ya ya ewlekarî de dihat meşandin di wê çerçeveyê de ji bo wan xebatana wan saziyana bên rêxistinkirin wê ji bo wê yanî wekî destpêkê tên vê derê lê piştre Yanî ew ne sabît in li vir ji bo ku pê zanîn bi vî rengî hatiye nîqaşkirin. Yanî wê kengî derbas bibin, wê bi hêzeke çiqasî mezin derbas bibin, ev wextê ku hûn dibêjin wê demkî be wê çiqas be? Yanî ji bo hejmar Li gor ku tê zanîn yanî her ciyek 15 yanî wek em bêjin hejmar tam bi zebit nehatiye ew kirin lê yanî tê tê ew kirin tê payîn ku her ciyek di navberî 70 heta 100 kesî dibe ku werin yanî li gor ku tê payîn. Her ciyek yanî behsa Qamişlo, navenda Qamişlo, navenda Hesekê dikin ya? Her ciyek. Ji bo Qamişlo û Hesekê? Na, tene ji bo navenda Hesekê û navenda Qamişlo. Baş. Yani niha. Wê gel bi van re çiqasî rû bi rû were? Yanî yek nîqaş ew e, te pêvajoya em tê re derbas dibin, pêvajoyeke bi vî awayî niha rewşeke seferberiyê jê yanî ev rewş wê çawa bê tolerekirin, ev ê çawa bê birêvebirin? Yanî wekî me got muxatabê gelê me asayîş e, pirsgirêkê yê ku bê çareserkirin ser asayîşê tê çareserkirin. Ew hîn bêtir wan saziyên ku bi Şamê ve girêdayî ew wan saziyana wê yanî ji bo entegrasyona wê ça çêbibe, icraatê wê çêbibe ew ê wê bişopînin. Lê wekî din ê parastina ya hundirîn ya bajara asayîş wê li ser kar be, ser haciza wê asayîş hebe. Pirsgirêkê gel yê ku derketin wê riya asayîşê bê çareserkirin. Yanî asayîşê her bajarekî ser karê xwe yî wê karê xwe berdewam bike. Baş e yanî wekî hûn dizanin ev bi heman rengî ji bo sahîlê jî bi vî rengî bi vî navî derbas bûn û yanî ev wekî hafizeyeke demeke nêz e ne hafizeyeke demeke dirêj jî û ev esas fikara çêdike ew yekê sahîlê bi vî rengî derbas bûn li Siwêdayê bi vî rengî derbas bûn dîsa tecrûba a Şêx Mexsûd Eşrefiyê ye herî dawî ev şerê ku niha em di nav de ne rîskeke bi vî rengî hûn dibînin gelo ji evên ku derbasî Qamişlo û Hesekê bin. Yani niha hem qotê me yê asayîşê li wê her kes li ser karê xwe bin dema ku ew ew qotê emn el am jî werin yani ev bi tensîq wê bê bê kirin û heman demê de jî ji xwe ve qotê yê Qesedê jî vana hîn jî di mewziyê xwe de ne. Yanî gav bi gav wê veya bê kirin. Wisa di deq di hema ewekî di nayê kirin yanî ser esasê tensîqê wê veya bê pêşxistin û bêguman yanî çi tedbîrê pêwîst heye jî wê wan tedbîrana bê girtin. Lê yanî ferqek heye yanî ferq naberî hem kes ê ku tên hejmarê wan gelekî sînordar in û hem jî hêzê me yê asayîşê hemî li ser kar in ji bo wê jî Yanî bêguman çi îhtîmal hene li gorî wê gerekî mere vana hemiya jî tedbîrê wê bigire. Lê yanî ferqekî mezin naberî yanî cî mesela rewşa ku li Sahil û rewşa li Swêda ferqekî pir mezin heye. Wana hêzekî bê sînor û heman demê de jî ne ser esasê îtîfaqekê ew çêbûbûn. Yanî ji bo wê. Ez nabêjim qet yanî ew nabe, dibê ku hinek tişt gerekê em ji bo wê jî tedbîrê pêwîst bigirin û hişyar bin bêguman. Dibê ku hinek hebin jî bixwazin xera bikin yan jî bixwazin pirsgirêk derkeve. Hem em hem jî aliyê Şamê gerekê berpirsyar tevbigerin û ser vî esasî gav bên avêtin. Yanî niha wekî we jî îfade kir yanî niha Rojavayê Kurdistanê ne wek herêmên din in û niha di rewşa seferberiyê de ye her taxek, her gundek di nav şer de ne û gelek malbata xwîn rijan di vî şerî de. Rewşeke ketober a yanî bê serûber geravan yan jî dirûşim yan jî bi ala bi gel re werin beramberî hev di vî warî de rewşek derkeve yanî ev ê bi çawî bê pêşwazîkirin wê ketober gerek wan çê bive gelo li nav kolana li van deverana? Na na evana hemû bi yanî bi tensîqa ya bi asayîşê re û bi komîtek hatiye avakirin ew komîteya Ya ku wê bi hev re ka yanî bi hev re vî îşî bimeşînin hatiye çêkirin hem ji aliyê wan de hem ji aliyê me de ji bo ku her tişt di kontrolê de yanî pêş bikeve û ciyê ku herêne jî wê bê diyarkirin ser vî esasî ew kesên werin wê derbasî wî ciyî bibin yanî. Baş e ji bo a yek jî a rewşa Eskerî pir tê nîqaşkirin yanî hem ji bo Kobanê hatî diyarkirin hem ji bo Hesekê hatî diyarkirin. Di vî warî de wê hûn ê karibin çi agahiya me re pare bikin yanî di vî warî de lazim e em çi jê fêm bikin gel çi jê fêm bike ev rewşa ku wekî entegrasyon tê binavkirin hejmar tê dayîn. Yani li gorî îtîfaqê gerekî sê lîwa bên avakirin. Van her sê lîwaana wê di Cezîrê yanî sê ciya bên bicîkirin, Hesekê, Qamişlo û Dêrîk. Her wiha lîwaek li ewê jî li Kobanê wê bê avakirin. Ser vî esasî wê li derdora bajaran wê xwe mewzî bikin û vana jî wê bi Wezareta ya Parastinê ya Şamê re wê yanî hiqûqa wan bê diyarkirin. Ser vî esasî wê karê xwe berdewam bikin. Yanî Têkildarî YPJ jî gelek pirs tê kirin. Di vî warî de gelo nîqaşek bi çi awayî hatî kirin? Ev ê bi çi awayî ciyê xwe tê de bigire? Yanî têkildarî hûrgiliyên wê çi hatine nîqaşkirin? Ya jî em bêjin ev fermandariyên wan ê hem hêzên ewlekariya hundirîn hem ê hêzên eskerî ev ê bi çi awayî birêve biçin? Yanî hêzê yê jin yê di asayîşê di wê hebûna xwe berdewam bikin di karê xwe de di hundirê asayîşê di wê yanî pergala xwe wê berdewam bikin wekî jin. Her wiha di aliyê YPJ de jî yanî hebûna xwe wê berdewam bikin ji ber ku YPJ li alanê dinê yê Sûrî rêxistinekî jina bi vî rengî nîne ji bo jî ev ya wekî dosyakî taybet e. Lê yanî biryara me û nêzîkatiya me ew ku YPJ yanî ew jî xwe rêxistin bike. Lê ji bo ku çawa terzê rêxistina wê çawa be, guhertinek çi rengî çêbibe evan detayana hîn tam nehatin nîqaşkirin. Ez bawer im yanî di van rojê pêşiya me de hîn baştir wê bê girtina dest. Lê yanî wekî hêza jin wê hebûna xwe berdewam bike. Yanî ev Tiştên ku em behsê dikêne yan jî ev lihevkirina ku çêbûye wê kengî dest pê bike? Mîadekî wê dawî heye, sînor jê re hatine dayîn wekî dem. Yanî piştî du rojan wê têkeve meriyetê de wekî destpêk lê yanî kînga wê biqede ve wekî teqwîmek nehatî diyarkirin bîzzat yanî ji bo qedandina wê lê piştî du roja Wekî gavên destpêkê ji xwe agirbes wek benda yekemîn hatî destpêkirin. Gavên dinê jî piştî du roja wê pratîze bibin. Ew ê kîjan gavana bê avêtin? Yanî di vî warê de belê yanî agirbest hatî ragihandin lê hîna herêm dorpêç kiriye. Di yek ji wan ê herî na dorpêçê de rewşayê ne baş Kobanê ye. Yanî wê ev rewş bi çi awayî bi kîjan gavana em ê bibînin li ser hev tê avêtin, ev gav wê bi çi awayî bên avêtin? Yanî destpêkê gerekê ev çembera bê rakirin ji xwe piştî yanî niha li ser wê kar tê kirin piştî du roja. Her wiha êdî ew bendên yê ku di hundirê Ew ê di yanî hundirê tifaqê de hatine ser ziman. Evana wê gav bi gav pêk werin. Yanî destpêkê gerekî hêzên leşkerî xwe ji bajara bikişînin. Hem Qesede hem jî hêzên yê bi ser hikûmeta demkî ya Şamê ve. Li gorî îtîfaqê ciyê ku hatin diyarkirin gerekî hêzên leşkerî xwe vekişînin wê derê. Û agirbest bi temamî bi cî were û ev çembera heyî bê rakirin û piştre jî icraatê dinê û gavên dinê bên avêtin. Yani bi taybet yani ewqas pirs sedema wê henekî ev pratîkê van çeteyanan e yek jî dewleta Türk jî li pişt wan e ew jî kêm zêde rewşa wê diyar e ji ber wê ewqas pirs tên ez vê bipirsim yani na Çember a Kobanê wê bi çi awayî bê rakirin? Yanî rewşa Serê Kaniyê Girê Spî di vî warî de wê çiqasî derkeve pêş ji bo ku van derena êdî niştecî bên vegerin ciyê xwe û ber bi wê derê ve riyek karibe bê vekirin? Niha ji bo ji bo Kobanê jî wisa ye yanî quwetên yê leşkerî yê Gerekî ji bajar xwe bajara xwe bikişînin li cihê yê cihê ku hatine diyarkirin yanî gerekî bên bicîkirin. Wek hem min got yanî ji bo Kobanê jî veye derbasdar e. Quwetê Qesede cihê hatî diyarkirin wê xwe bikişînin wir û yê dîsa quwetê bi ser hikûmeta demkî ya Şamê jî gerekî xwe bikişînin ser vê esasê êdî van rêk bên vekirin. Çûn û hatin normalîze bibe. Ji bo Serê Kaniyê jî û Girê Spî jî hatî nîqaşkirin. Bi taybet ji bo Serê Kaniyê hatî nîqaşkirin ku. Miletê Serêkaniyê jî vegere cî û warê xwe û miletê Efrîn jî vegere cî û warê xwe û heman demê de rêvebiriya her du bajara carek dinê ji niv dibê destgirtin û gelê me yê ku li vê derê heta niha penaber bû ew jî di rêvebiriya bajara de cîh bigire û temsîla xwe bibîne. Yanî ev piştî du rojan ev ê bikevin meriyetê. Min er min got yanî vana gav bi gav wê bên bên kirin wisa yanî rojek du roja de mumkîn nîne. Gav bi gav wê van hemî pêwîst e pratîze bibin. Baş e yek jî tişta ku tê pirsîn esas senekî jî ev e yanî bi taybet Statuya a Kurdan bi çi awayî tê nîqaşkirin? Yanî li li Sûrî wê Kurd çawa bin? Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî bê pênasekirin? Ev jî yek ji wan pirsayî. Di vê derbarê de gelo lihevkirinek çêbûye yanî hem fikrek çêbûye li ser rewşê? Yanî ji bo herêma Cezîrê rêvebiriya xwe wê bi xwe diyar bike, Kobanê jî her wiha wisa wê van deverana rêvebiriya xwe bi xwe diyar bikin. Yanî mesela em bêjin berpirsê yê Cezîrê her wiha yê Kobanê wê kî bin, meclisa wê yê rêvebiriya wê vana wê bi xwe diyar bikin. Zaten saziyên rêvebiriya xweser hene. Ev saziyana jî li gorî paralêla wê saziyên dewletê yê heyî wê bi hev re kar çawa bi hev re hevbeş bikin wê ser vana vana bên diyarkirin. Her wiha ji bo aliyê ew ê dijî yanê aliyê çandî û ziman dijî ji xwe ev xwendinê xwendina ku heta niha hatî kirin ji seretayî heta zanîngehê wê veya diplomayê ku hatine Hatine erêkirin heta niha ji hêlê Rêveberiya Xweser wê ji aliyê Şamê jî bê erêkirin û ji bo meselê minhacê rêbaza perwerdê û ziman û van mijarana bi çi rengî bin dema pêş de wê vena komîtakê ji Şamê û komîtakê Rêveberiya Xweser wê bi hev rûnên û van hûrguliyana nîqaş bikin. Yanî ew Tişta ku hatibû derxistin weke her heftê eger hilbijêrin wê karibin perwerda kurdî xwe wê fêrî zimanê kurdî bibin. Tişta ku em behsê dikin ne ew ne wisa yanî di pêşiya me de jî wê ciyekî ê zimanê kurdî ye. Ev ya nehatî Ev nehatî pejirandin yanî ev e yanî em dibêjin pêwîst e gelê me bi zimanê xwe bixwîne. Yanî mesele ne tenê wisa du wane di di hefteyê de. Çawa ku heta niha zimanê me xwendin ji seretayî heta zanîngehê em veya gerek biparêzin. Ev taybetmendiyekî me ye, taybetmendiyekî gelê me ye. Ji bo wê jî yanê ev şehadê ku me got ya diplomayê ku hatine kirin ser vê esasî bi sedhezara zarok hene. Ji bo wê zimanê kurdî wekî zimanê xwendinê yanî bê destgirtin. Baş e yek ji nîqaşan ew e ev meselê dahatê ye çavkaniyê ser erd û bin erd in. Di vî warî de Lihevkirinek bi çi awayî hatiye? Her wiha deriyên gumrikê ne, yanî yek jê Sêmalka yê dîsa deriyê din ê gumrikê hene. Yanî nîqaş bi taybet li ser evên çavkaniyên dahata bi çi awayî dimeşin? Na ji bo ji bo vê mijarê berê jî me helwesta xwe dabû diyarkirin ku van yanî dahatiyê bin erd û ser erd vana mulkê tevayî Sûriya ne ji ber ku Li bajarên din ê Sûrî jî berhemên cûda hene. Yanî pêwîst e ku herêmê me jê fayde bikin. Ji bo wê jî yanî vana di dema pêş de belkî hîn bêtir baş bên nîqaşkirin lê di halê hazir de vana ji hêla navendê bi wê bên birêvebirin. Ev hem petrol hem jî deriyê deriyê sînor. Evana ev Kesê me yê ku di hundirê wê de dixebitin ew ê dîsa xebata xwe berdewam bikin. Yanî kesên karmendê wê derê, berpirsyarê wê derê. Lê ji hikûmeta Şamê jî wê hinek werin û ew jî wê tê bixebitin. Lê wekî berhem êdî li ser asta Sûrî wê belavkirina wê çêbibe. Baş yanî di vê derbarê de niha wekî we jî diyar kir yanî wê ji vê derê dîsa gel xweseriya xwe biparêze ji bo Hesekê walî tayîn bike. Ev wê bi çi çiqas wextî berdewam bike tenê ji bo vê carê ye wê peywendiya herêmê û navendê bi çaweyî be yanî wê navend bibe ciyê destwerdana her tiştî herêmê gelo di vê derbarê de nîqaş li ser tiştekî çêbûye? Yanî niha vana me gotî yanî bi taybet meclisên xwecihî gerekî biryarê bigirin di derbarê her ciyekî de. Yani ciyê ciyê ez ji bo herema dibêjim. Yani em bêjin di asta herema Cezîrê de biryarê heyî gerekî meclisa Cezîrê veya yani biryar bigire û û bi vî rengî pêk bîne. Vana yani wekî taybetmendiyekî wisa gerekî ber çav bê girtin. Lê wekî min got yani têkiliya bi Şamê re bi her awahî wê bi çi rengî bi bi taybet yani ez mekanîzma kar dibêjim ji ber ku yani piştî demekî dirêj careyekê wê ev bê rûnişkandin. Evana hemî jî ew komîteyê danûstandinê yê ku yê hevbeş yê ku hevkarî hevkar bin di vê mijarê de. Evana wê hîn bêtir bê nîqaşkirin lê nêzîkatiya me wisa ye ku heremê me di derbarê xwe de bi riya meclisê xwe, bi riya rêvebiriya ku bê de yani vê derê berdewam bike ew di derbarê heremê de xwe yani xwe bi rê ve bibe û biryarê xwe bigire. Bêguman hinek biryarên yê ku tevayî Sûriyê eleqedar dikin evana jî yani wê hevbeş bin. Lê biryarê yê ku bi heremê re eleqedar wê herem veya biryara wê bide yani. Na ev ev gelek tişt dikevin nav çarçowa qanûna û destûra bingehîn de. Di vî warî de em ê tiştekî bibînin, guhertinekê bibînin yan jî eger nîqaş li ser hebe wê guhertinek bi çi awayî be? Na ji bo destûrê yanî ji xwe ve mijarekî sereke ye. Yanî pêwîst e ku ev tevî lijna destûrî ya ku bê damezrandin yanî yek ji daxwazê me jî ev e ku gerekî Destûrekî yan demdirêj ji bo Sûrî bê nivîsandin. Ji ber yanê bi mersûmên yê Serokkomarê tenê pirsgirêk çareser nabin û vana çareseriyên demkî ne û ji xwe têrê jî nakin. Ji bo wê jî yanê pir girîng e ku garantiyên yê destûrî hebin ji bo vêya. Em dibêjin ev pêvajo pêvajoyekî demkî yê, pêvajoya derbaskirinê yê. Wisa tê gotin bi erebî pêvajoya întîqalî tê gotin. Ji bo wê jî yanê em veya wek vê pêvajoyê digirin dest. Ne wek pêvajoyekî ku demdirêj û her tişt yanî bi vî bi ser vî esasî bimeşe. Esas tekoşîna herî esasî di mijarê destûrî de wê berdewam bikin. Ji aliyê me de jî em wisa dibêjin yanî tekoşîna me ji bo mafê me ji bo misogerkirin nayê rawestandin. Lê ev e pêvajoyekî demkî ye. Vê pêvajoya demkî em bi çi astê dikaribin destkeftê xwe biparêzin ser wê yanî hat rawestandin. Lê tekoşîn di warê destûrî di warê garantîkirina mafê xwe de di hemû platformên yê ku dema pêş Komîta ya destûrê ye, perleman e, her wiha yanî bi wekî em bêjin helwesta gelê me ye, evana hemû van tekoşînana wê berdewam bikin. Yanî yek ji pirsê tê kirin ew e, di van êrîşan de şehîd çêbûn, êsîr, êsîrên şer çêbûn. Gelo ew wê kengî bêne teslîmkirin di vê derbarê de tu lihevkirin, nîqaşek çêbû? Yanî ji xwe lihevhatinekî wiha eger têkev meriyetê û yanî bi awayekî serkeftî bi rê ve biçe hem yanî esîr wê bên bi hev bên guhertin hem jî yanî birîndar van mijarana wê li ser bê rawestandin. Bêguman ev jî mijarên sereke ne. Û bi gavên pêvajoyê bi girêdayî wê vana hemî bên çareserkirin. Yek ji. Pirsên herî zêde tê pirsîn îhtimalek pir mezin li gelek devera bûne şahidê vê yekê. Garantiya vê peymanê tê pirsîn. Yanî wekî heta niha çawa di gelek waran de tu pîvanekî van çê nebû ne peyman ne mafê mirovan ne hiqûq. Vê dipirsin dibêjin garantiya vê peymanê çi yî? Yanî çi bû sedem peymanek bi vî rengî hat çêkirin? Yanî peyman me li ser esasê berjewendiyê gelê me çi ne em ser wî esasî çêdikin yanî ne garantiya xwe em ji xwe digirin yanî hêza me, sekna me, tekoşîna me, helwesta gelê me garantiyê. Ji bo wê jî yanî ev e wekî mijarekî sereke em digirin dest. Ya duyemîn hinek hêzên navnetewî di navbeynkartî dikin bêguman yanî wekî Amerîka wekî Fransa jî dane diyarkirin ku wê vê pêvejoya ya peymanê pêkanîna peymanê wê bişopînin. Lê mijara esasî wekî gel gerekê em Bêguman bişopînin em jî ji aliyê xwe de yanî ku derê ew heye bijin binpêkirin hebe yan jî rewşekî cûda yanî em gerek ev rewşa seferberiyê berdewam bikin ji ber bi rastî yanî rewşekî aloz li herêmê heye. Ji bo wê jî yanî garantiya me yek helwesta gelê me ye ya duyemîn jî bêguman em bixwazin ji van hêzên navnetewî jî sûd wergirin ji bo şopandina vê pêvejoyê. Niha wekî we got ev bi taybet ê hêzên navnetewî em dest pê bikin piştre ez ê ê têkildarî gel seferberiya niha jî em bi taybet ser wê nîqaş bikin lê ev hêzên navneteweyî di serî de Amerîka daxuyaniyê Tom Barrack Di bîra me hemûya de yanî rola ku lîstî di rewşê de, di vî warî de ew di halê heyî de rolek bi çi awayî li xwe digirin? Yanî hem Dewletên Yekbûyî yê Amerîka, dîsa Fransa wekî garantor xwe dibînin, wê di vî warî de garantoriyekê li xwe bigirin ya bi roleke çavdêr, navbeynkar radibin, erkeke bi çi awayî li xwe girtin? Yanî li gorî bêguman yanî da ew ê wan helwesta wan bi taybet mesela Amerîka yanî serokê Amerîk efwan serokê yê Fransa bi xwe gotiye ez em ê wekî Fransa garantortiya ya siyasî em ê bigirin ser xwe. Rayedarên Amerîkî jî di dewrê de ne. Wekî min got yanî wan ew dibêjin em ê wek çavdêr em ê bişopînin. Ji destpêkê de jî wekî garantor xwe didin nîşandan lê wekî min got yanî em tenê veya na helwesta me pir girîng e, sekna me pir girîng e wekî gel em gerekî veya îtîmad bikin yanî. Yek ji Aktorên sereke li vê sahayê û niha di şerê heyî de jî di navenda şer de cihê xwe digire dewleta Tirk e. Ew li beramberî vê peymanê pozîsyoneke bi çi awayî digire yanî xwedî helwesteke bi çi awayî ji bo vê peymanê? Yanî min heta niha neşopandî daxuyaniyê wan ê îro li ser peymanê çi bi awayekî fermî min neşopandî bi rastî. Ez ji bo wê jî yanî niha nikarim tiştekî bêjim ka fermî ji bo vê peymanê çi gotine. Ez yanî min daxuyaniyê wan neşopandî. Ji ber ku ev gelek guman hene li ser dewleta Tirkîna ev Di Neteweyên Yekbûyî de jî nexşeyek nîşan da 30 kîlometre. Ê digot em ê dakevin nav Rojavayê Kurdistanê ji bo ewlehiya me yê neteweyî xeteriyê çêdike bi vî rengî îzah dikirin. Dîsa herî dawî dîsa rayedarên dewleta Tirk digotin xetê me yê sor hene lazim e ev neyên derbaskirin. Yanî hûn îhtimalek bi vî rengî pêş dibînin gelo mimkun e dîsa Tevlîheviyeke bi vî rengî çêbibe ji ber ku dîsa peyman hebûn, dîsa heta niha tevlîhevî berdewam in, êrîş û şer berdewam in. Yanî wekî min destpêkê jî got dibê ku hinek hêz hebin bixwazin xera bikin, bixwazin yanî heta têk bibin. Ev her her tim di îtîfaqên bi vî rengî de îhtîmalên wisa hene. Lê berpirsyartiyekî mezin dikeve ser hikûmeta Şamê de ji bo ku pêşiya veya bigire. Li gor nêrîna me eger em her du teref jî bi berpirsyarî em tev bigerin ji bo pêkanîna vê peymanê. Rê nayê hiştin ji bo mesela kiryarên wiha eger yanî bixwazin çêbikin. Ji bo wê jî ez dibêjim yanî helwesta me û helwesta Şamê gelekî girîng ji bo pêşveçûyînekî baş yan jî erênî ji bo vê pêvejoyê. Bi qasî wekî Sûrî eger em pirsgirêkê xwe yê hundirîn bi xwe çareser bikin rê li pêşiya destwerdanê derve jî tên girtin. Ji bo wê jî bêguman ji bo hemû sînaryoya gerekî mere hişyar bû û mere yanî di vê derbarê de mere gerekî tedbîr be. Ji bo wê jî yanî ê girîng em vê pêvejoyê her kes ji aliyê xwe de pir bi awayekî baş bişopîne û pêk bîne ji bo mere rê nede rewşekî wiha. Baş e, na wekî hûn jî dizanin ev peymanek di hejdeyê çileyê de hat çêkirin. Wekî peymanek yekalî ya Şamê xuya dikir hinekî. Piştî wê peymanek bi vî rengî niha derket holê, guhartin tê de çêbûyî gelek xalê wê de. Beriya wê gel li her derê seferber bû, gel daket qadan hem li Kurdistanê hem li derveyî welat û hê jî di nava seferberiyê de ye. Vê yekê bandorek bi çi awayî li van danûstendinê dawî kir û bandoreke bi çi awayî dikin ha? Bêguman helwesta gelê me pir rolekî girîng lîst yanê bi rastî hem berxwedaniya vê derê bihêzkirin. Seferberiya ku li her sê perçê Kurdistanê dinê çêbûn dervî welat çêbû ev ya hêzekî maddî û manewî pir mezin ji bo berxwedana Rojava çêkir. Ev helwesta gelê me berdewam e. Ez bawer im van rojê pêşiya me ji wê berdewam bikin. Bêguman yanî ev berxwedanî hişt ku gelek plan vala derkevin. Mesela niha em eger îro behsa peymanê dikin û rê hat girtin ji bo komkujiyekî li dijî Kurda yan jî guhertina demografîk eveya bi keda û sekna rûmet ya gelê Kurd derket holê. Ji bo wê jî yanî ev helwesta gelê me hişt ku gelek hêz carek din ê pîlanên xwe di ber çavar derbas bikin. Belkî jî wan ew qase hevgirtina ku di nav gelê Kurd û di nav raya giştî ya demokratîk û azadîxwaz de pêş bikeve, belkî ew qas texmîn nekiribûn, ew qase jêr hesab nekiribûn. Lê ez karim bêjim yanî pir rolekî esasî lîst ji bo ku rê li pêşiya komkujiyê bigire. Lê ez dixwazim veya jî bêjim yanî hîn xeterî ji holê ranebûne. Ji bo wê jî yanî ev çalakî û seferberiya ku gelê me niha tê de û berdewam dike pêwîst e ku berdewam bike van vê dema pêşiya me jî çunkî yanî hîn destpêk e em nizanin wê çi sînaryo derke em nizanin wê çi çêbibe. Hîn wisa tiştek mere bêje pratîze bûyî nîne. Ji bo wê gerekî sistayî di vê derbarê çênebe û ev pêvejoya seferberiyê gerekî berdewam bike. Yanî bi taybet tiştê ku hûn herî acîl dibînin di van seferberiyan de na bi rastî gelek cûreyên çalakiya çêbûn. Ciwanên Kurdistanê dîsa ê dostên Kurdan berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê tevlî çeperên şer bûn. Dîsa xwepêşandan hene, meş hene, xebatên dîplomasiyê hene, xebatên ji bo şikandina dorpêça hene bi taybet ji bo Kobanê. Di vî warî de tiştê ku herî hûn lezgîn dibînin, giranî bê dayîn, kîjan xebatan e, kîjan xebat zêdetir bê meşandin, di vê derbarê de wê nêrina we çi? Rast yanî ez dibêjim heta ku yanî em bêjin vayê êdî xeterî ji holê rabûye ez dibêjim hemû xebat jî pir girîng in. Yanî gerekê di tu xebatê de wisa dudilî çênebe yan jî sistayî çênebe. Nêzîkatiyekî wisa ji te vayê îtîfaq çêbûye çaxê her tişt temam e. Wekî we jî da diyarkirin demê derbasbûyî jî îtîfaq çêbûn lê wan îtîfaqiyana têk çûn mumkin hinek hêz bixwazin têk bibin dîsa xeterî derkevin holê. Yanî hîn tiştek ev xeterî bi temamî ji holê ranebûyî. Lewma hemî alanê yê bi seferberiyê gerekî vana hemû berdewam bikin. Heta ku em bêjin vayê xeterî ji holê rabû. Lewma mere nikare bêje veya pêwîst e veya ne pêwîst e. Hem di warê diplomasî de pêwîst e, hem di warê çalakiyên gel û zextê ser qada navnetewî pêwîst e, hem jî piştgiriya ya manewî û madî ya ji bo Rojava vana hemû mijarên esasî ne ku gerekî berdewam bikin. Na wekî hûn jî çavdêrî dikin gelek çalakî bi hişmendiya kûr û mezin a gelê Kurd pêk hat. Yanî pir bi her deverê bi rêxistinî dest pê nekir. Gelek ciwan dema derketin û berê xwe dan Rojava û niha çalakiyan e. Her kesî ew erka bi dîrokî ser milê xwe dît bi vî rengî ketin nav li û tevgerê û hê jî heta astekê bi vî rengî dimeşin çalakiyê heye. Gelo hûn pêş dibînin di asta neteweyî de ev veguhere bi sazîbûnekê wekî kongreyeke neteweyî di vê derheqê de wê nêrînê we çi bi yan jî plansaziyek we danî pêşa xwe gelo? Bi rastî yanê ev du car in Rojavayê Kurdistan Yekîtiya Netewî çêdike. Ez karim bêjim yanê ev hevgirtina ya dawiyê li derdora Rojavayê Kurdistanê wekî kongrekî netewî yan jî referandomekî giştî ji bo ku sazîbûyînekî netewî çêbibe. Ji ber hîn jî pirsgirêka Kurda ya hebûnê heye. Ev ya hîn jî wek xeterî ji holê re nebûye. Ji bo wê jî pir girîng e ku em vê ruhê ku derket, ev xwedîderketina ya nirxên netewî yê ku li derdora Rojavayê Kurdistan kom bû, em bikin sazî. Lewma jî bêguman di wê derbarê de Yanî hem plan hene hem jî daxwaz heye. Daxwaza me ew ku ew kongra netewî ya ku nîvçema, sazîbûyîna netewî ya ku nîvçema bi vê ruhê ku hatiye avakirin em em ji niv de saz bikin, em ji niv de rêxistin bikin. Ji bo wê jî bêguman Em carek dinê banga xwe, carek dinê daxwaza xwe didin diyarkirin ku gelê me îro li her derê banga veya dike. Lewma partiyên siyasî jî pêwîst e li gelê xwe xwedî li gelê xwe guhdar bikin û li daxwazê gelê xwe xwedî derbikevin. Yanî cara yekemîn Kobanê û niha jî ji bo tevayî Rojava her derê Kurdistan rabû ser linga Nisêbîn, Amed, Suleymaniyê, Hewlêr û tevayî yanî gelê me li her derê cîhanê daxwaza wan hemiya yek bû ew jî em wekî Kurd em gotina xwe, hêza xwe û daxwazê xwe bikin yek. Ji bo wê jî ez dibêjim îdî ro hatî ku em xwedî li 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 xwe derkevin û xwedî li daxwazê gelê xwe derkevin. Baş e, herî dawî tiştekî ku me nepirsiye, tiştekî kêm ma, tiştekî hûn dixwazibin li ser zêde bikin eger hebe em wê jî bigirin û em bîrnegî weşana xwe bi dawî bikin. Ez dibêjim gelê me yê li Rojavayê Rojavayê Kurdistan hemû jî gerekî hişyar bin, gerekî dîsa di amadebaşiyê de bin. Em niha li hemberî pêvejoyekî nuh in. Ev pêvejoya bêguman yanî wê gelekî zehmet bi. Lê pir girîng e ku em bi awayekî hevgirtî em vê pêvejoyê pêşwazî bikin. Ji bo jî her kes berpirsyartî ku dikeve ser milê wan de gerek pê rabin. Yanî bêguman em ji bo ku mafê gelê xwe, destkeftê gelê xwe biparêzin wê tekoşîna me berdewam bike. Ji ber hîn em di destpêka vê pêvejoyê de ne. Hîn rêkekî dirêj li pêşiya me yê bi taybet ji bo garantîkirina mafê xwe di warê destûrî de, warê yasayî de. Sûrî di pêvejoyekî demkî re derbas dibe. Hîn kevira kevir cihê xwe negirtine. Hîn gelek tişt hene ku gerekê em li ser bisekinin ji bo em mafê gelê xwe misoger bikin. Ji bo wê yanî ev ev pêvejoya nû gerekê em bi awayekî bi awayê pêwîst em pêşwazî bikin û em hemî xeteriya ji bo ku yanî Em karibin bersîv bidin, em hişyar bin. Em vana dibêjin, ser vî esasî ez carek din ê dibêjim ev tekoşîn bi zexmekî mezin wê di pêvajoya pêşa me de, di warê yasayî de, di warê siyasî de. Wê li Sûriyeyê berdewam bike. Baş. Baş Foza Yusuf endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê em spasiya we dikin û tevlî weşana me bûn û bersiv dan pirsê. Gelek spas, sax bin.